Cudî dema te xweş be ez bawerim tu li iyadak dektora ye. Yê herî zêde zirarê ji vê germahiyê dibînin kî ye? Pileya germahiyê niha li Qamişlo çi qas e? Her wiha em dixwazin bêtir ji dektor bibihîzin tedbîrên ku mirov bigire di vê pileya germahiyê de heta ku ev mehaya derbas be wê çi bin gelo? Kerem bik. Belê a rast dema te jî xweş be. Bi rastî yanî ev derdora heftiyekê ye bi taybet ku pileya germahiyê bilind dibe. Bi taybet li bajarê Qamişlo digihêje heya 48 jî. Yanî ji xwe niha jî yanî îro 47 e lê beriya çend rojan zêdetir bû. Ji xwe gelek kes yanî mecbûr in ku karên wan li derve ye, li ber rokê ye. Yên ku karker in, yên ku karmend in, yên ku dukanên wan hene di nava sûkê de xebat dikin, mecbûr in ku karê xwe jî bikin. Lê ji ber pileya germê ya zêde pêwîstiyê wan bi tedbîran heye. Ji xwe mirov vê jî bêje bi rastî rewşa kehrebeyê jî li herêmê ne baş e. Ji xwe şaredariyê jî gotibû ku ew ê hinekî rewşa kehrebeyê baş bikin lê heta niha ev jî pêk nehatiye. Ji ber vê gelek sedem gelek nexweşî derdikevin. Em niha ji xwe li klînîkên gel in li bajarê Qamişlo ku tê de gelek klînîk hene. Em niha bi taybet li gel bijîşkekî pisporê hundirîn in ê nexweşiyên hundirîn in. Niha jî berî ku em derbasî vê derê bibana bi rastî gelek nexweş hebû. Niha jî bi dehan nexweş li derva sekinî ne. Me hinekî dixwest dema bijîşk bigirin em hinekî vê pirsan li gel wî bikin. Ka nexweşiyên ku herî zêde di vê germahê de bandor dike çi ne? Dîsa parastin û tedbîrên li hemberî wê bi çi awayî ne? Ez herî zêde dixwazim ji bijîşk Ehmed Îso werbigirim ku bi xwe jî pisporê û bijîşkê beşê hundirîn e. Dema te xweş be. Dem baş, hûn bi xêr hatin. Spasiya we dikin. Ya hela û sehla. Ez dixwazim destpêkê vê bipirsim, me got pilahiya germê zêdetir bûye. Herî zêde ku nexweşiyên bi vê germahiya zêde re çêdibin çi ne? Hem bi kesên mezin e bi taybet jî bi zarokan re. Rastî di vê cewê germ de û em bêjin di va awamilê ziwabûnê de gelek nexweşî hene marûf in di vî cewî de. Ême cem me di vê di va klînîka de nexweşiyê îsafî, nexweşiyê em bêjin ê îyada we têne cem me nexweşiyê ziwabûnê bi şekil am. Mirov dexta wî dadikeve, qilet sewail me bêjin, ziwabûn bi şekil am ev yek ya di duwa gelek kulbûna roviya tê cem me bi rastî. Întanetê mî'ewî em jê dibêjin. Weke meselen ser serê we em tîfo gelek çêbûwe vê fetrê. Hime tîfî ye, cersûmek tê ser midê cewdik, tê ser roviyê zirav. Gelek erade didê ser mirov, eradê giran didê û ziwabûn bi şekla em wek me gotî û gelek kulbûn çêdibin cism de. Niha kulbûna lozata, kulbûna qirikê netîca ava cemidî gelek milet vedixwe bi rastî. Yani cewê me zêde germ e. Ava cemidî bi xwe de dikin û bin mukeyfa dirûnin, teşencatê edelî tên, laşê wa hişk dibê. Fa gelek bi şekla em ev nexweşî tên yani cem e kulbûn in û derbet şems û ziwabûn ev nexweşî ne. Yani ji ber germahiyê û Ji nişkê ve werin ber serma û ava cemidî dibin ev nexweşî. Ji germahiya jî û ji germiyê jî dibe ki germî zirûfê xwarinê jî ne baş in gelkî. Yanî xwarin xira dibe di germiyê de. Mixabin gelekî evê dikana jî moldê wan ne hemû şexal in 24 saet. Fa şurûtê sihî jî tetbîq nabin xweşik bi rastî. Divê bêhtir weke dibêjê em guh bidine şurûtê sihî û reqabe ser wa hebê vê wilo. Yanî xwarin gelek hene evê xas xwaringeha wa yê amadekirî xira dibin di cewê germ de fa ew jî Kulbûn çêdibe roviya. Çi nîşane, çi erad hene ku kesekî re çêbe berê xwe bide cem bijîşk? Yanî ew kes zanibe bi rastî ji ber derbit şems e û nexweşî pê re çêbûne. Niha bi şekil am derbit şems wa eradê wê gelekî giran tên bi rastî. Eradê dewxêne, êşek weke dibêjê gelekî xurt di serî de ye, verêşandin tê, laş hemû tev sist e. Yanî eradine giran tên nexweş helbet wê were cem dektor yanî wê hewar bike wê werê. Bes wekî dî jî nexweşiyê dî jî wek kulbûna roviya ew jî weke tê zikçûn tê û verişandin tê. Ekte jî doxe tên, siz dibe ji laşê we. Bi şekil am ev in eradê gotinê jî. Herî zêde zarok vê dawê iltîhaba meha wan. Zarok jî niha ne milet tev pê dikeve. Zarok û mezin û xitiyar. Bes ê ku metirsiyariya we heye zarok û xitiyar in. Ji ber ku zû ziwabûn bi wan çêbe. Yanî divê em weke dibêjê helekî emergency, îsafî em ji war bînin. Li hemberî vê yanî nexweşiyên heyî, li hemberî germayiya heyî tedbîr û parastin divê kesek çawa xwe ji vê yekê biparêze? Niha parastin bi şekil am ez ji nexweşê xwe re û milet tev dibêjim yanî bin tavika heya ji we bê nebînin. Mixabin hinek hene karê wa wek te gotî di bin rokê de ye em nikarin tişkî bikin yanî bes miletê ê sivîl ê kar neke gelkî ji derve em bêjin heya ji te bê bin rokan nerûne. Xwarina amadekirî nexwe xasim vê fetrên gelkî em jê ditirsin bi rastî. Xwarinên xwaringeha. Ema xwaringeha belkî ji me ez bin jî bes yanî Çilo bê xwarina malê çêtir e. Yanî dinya germ e gelekî. Xaseten wek dibêjin tiştê hêk di nava de. Meyonêz, ev tiştê wilo hêk xwarina qelandî. Zeyta kevên dinya germ e fe gelekî zehmet e ser milet. Bi şekil am zilo ji war bim avê pir kin, avê gelekî vexwin. Ê derkevê kumekî xwe kê tiştekî xwe kê weke dibêjê xwe parêzê ji rokê. Bi şekil am avê bi sewaila gelekî vexwin. Ev e bi şekil am yani. Û heta niha ti halên ku ji ber xwaringehan û xwarinê hatine gel we? Hatin, meha çûyî gelekî hatin bi rastî. Destpêka wextê ku havîn dest pê kir û hê jî tên. Yanî weke ne caîhetê em ê bêjin weke di malbatekî de mesela nefsa xwarinê dixwin hemû pê dikevin tên carna cemaîyên jî tên. Tên em wa heta digihê hedê em wa dirazîn mişfê. Carna gurçikê wa te'dilê tên, carna şewardê wa dixelbitin, carna verjiyandina wa nasekinê. Hinek em wa dikine mişfê de û hinek em wa diçîn malê sîrom na ji war dêm diçîn malê ser giranbûna halê dimênê. Dawî de tu ji wek bijîşkekî daxwaza te ji gel, hêviyên te ku Yanî tiştê ku tu bibêjî ew jî pêk bîne, tu çi dixwazî ji bo wan bêjî? Wela tiştê ku karibê gel bikê, tiştê ku distiyî de bê bi rastî. Niha ez ji îdareyê dixwazim mesela kehrebeyê bi rastî. Va va behsê a kehrebeyê kirine bi rastî. Kehrebe çiqa baştir bê wê misaedê milet jî arîkar bê milet re ji bo vê meseleha. Û ji milet jî dixwazim milet wek min gotî te berî niha bin roka nesekinin, sewa li avê gelkî vexwin, qeyna we avê timî distî we distê we de bê, xwarinê malê bixwin yanî. Qala avê kir tiştekî bala min kişand. Niha ev jî derdikeve. Dema yek zêde li ber rokê bê em dinêrin gelekî avê li xwe dike. Ew jî yanî ez dibê bandora xwe hê sehaya wan jî çêdike rast ev çi ye? Ev jî belkî tiştekî selbî dora xwe bilîzê çima ino ev mirov germ bû gelekî laşê wî kelandiye bi rokê û xwêdane û ji nişkê ve yanî aveke cemidî bi xwe de dike fe balansa ya dereca heraret laş de weke dibêje şaşbûn dikeve tê de. Ji germa zêde ji nîşkê ve çê serma zêde fe ev tişt ne baş e yanî intana çêbin nexweşî û kulbûn çêdibin. Em gelek spas dikin ji bo va agehiyan te dema xwe jî da. Saeta we jî xweş elebisa ser çava. Belê Aras ji xwe bijîşk bi awayekî berfireh behsa nexweşiyên ku di vê germê de bi taybet derdikevin çi nexweşî ne bi taybet hem kesên zarok hem kesên temenmezin zêde zerarê ji wan dibînin. Hin tedbîr gotin, em bi hêvî ne kesên ku ev yek jî guhdar kiribin van tedbîran pêk bînin, tişta ku ji dest wan derdikeve bikin, belkî di aliyê kehrebê de nikaribin tiştekî bikin, tiştek ji gel dest gel dernakeve, lê tiştek ku ji dest wan derdikeve ev tiştên ku bijîşk gotibin bikaribin pêk bînin da ku vê werza havînê bê nexweşî û bi selametî derbas bikin. Belê nûçekana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û ji bo bijîşkê ku dema xwe ji me re veqetand û tevlî bernameyê bû. Mala we ava, saeta we xweş gelekî spas.